اغلبيتهم رجعوا يمكن ها؟ لا عم يدور. Serbazî bê. Bila serî miletê me sax be, serî insanî me sax be. Çon e rehet e? Hûn du rone, hûn kîngê hatin? Du hatin. Hûn çi hatin? Berdo. Makînê we hebû, hûn bi servîs hatin. Em wek du hatin bi makînê me çi dikin? Xwesa ji we be. Bêje, bêje. Temam wî derbas ke. Her iki dew pênc bir me se hezar. Merî we ne, nasê we ne, gundê we ne? Ne gundê me ye, ne merî me ye. Bêje ji we re. Çi ye komîn û meclîs pirsê we dike? Dikin wala. Em jî îdareyê Şehba û Efrînê ne. Dilê me li cem we bû. Em zanin em gî bi hev re zehmetîkî derbas dikin. Kêmasîk hebe ji me re bêje. Yani ji bo te jî ji bo xwarzî min jî. Wala qeza yanî erd hezî her kes ji malê xwe derket em derketin şarê baranê lê dikir baran cî me kin bî cîran haretê em gî wekî naka sikinî heta sibê dîkancîkî dîkan vekir bi werin tê de rûnin heta baran derve dikir baş bo em dinê îşiq bî em çûn. Piştî bûyerê erdhejê berî vî bi du roj qewimî, hejmarek mezin ji malbatê me ê li Şêx Mesûd û Eşrefî dimînin berî xwe dan Şehba. Ji ber ku derê yanê yanê niha jiyan hinekî ne garantor e, zehmetî heye, xeterî heye. Fe hejmarek mezin ji malbata ez hevna li kampa û li gunda bicû bûne. Hejmarek mezin ji wan hatine kampê. Kampa niha em li kampê serdemê ne. Tevle yanê hevalê di me yê meclîsa û komîna bi milet re mijûl dibin çi pêşwazî wan û çi peydakirinê derfetê heyî. Tu zanî yanê em jî zehmetîkî dikişînin ji ber ku yanê dorpêç neqediye zehmetî heye. Tevle yanê xebatê heval di me komîn û meclîs û bi malbetê ji Şêx Mesûd Eşrefî tên mijûl dibin. Me jî wek rêveberî me berî xwe da Malbata me pirsê malbata kir. Me sersaxî ji malbata re xwest û pirs kir. Zehmetî hene, kêmasî hebin. Êşê heyî em ê bi hev re derbas kin, derfetê û îmkaniyetê heyî em ê bi hev re par vakin.